Kurdistan Sîno a 39 salî ku ji bajarê Qamişlo ye, ji ber ku pir ji gul û xwezayê hez dike, şitilgeheke biçûk li mala xwe çêkiriye. Her sibeh di nava şitlên xwe yên biçûk de yên ku bi eşq û evînî av dide rûdinê. Kurdistan di nava şitilgeha xwe de bi tena serê xwe kar dike û wê bi rê ve dibe. Kurdistan Sîno ji Rojava TV re axivî û diyar kir ku ev 22 sal in dest bi vî karî kiriye. Ez wek jin min dest bi vî karî kirî. Karî ê wek me ye em serbilind in jêr kêfa me gelkî ji karê me re tê. Mezreayê ez û zilamê min in wek em alîkar in bi hev re. Mezrea darayê sebariyat in, esariyat in. Em wek bêjin me dest bi vî şixulî kir. Teqrîban ev 22 salê min ez di vî şixulî de me. Ez serê sibê radibim. Roja ku ez ne di nav wan de bim sebra min jî nayê. Saet 5:30 ez ê rabim di nav wan de bim. Wek ez zarokê xwe bi qat bim ez li wan jî bi qat bim. Ez ê rabim di nav wan de wextek ji wan re jî heye û wextek ji mala min û zarokê min re jî heye. Kurdistan Sîno hêvî dike ku di demên pêş de projeya xwe berfireh bike û cureyên din li şitilgeha xwe biçîne. Ez dixwazim ino çi qasî ev meştel ez dixwazim ez gelkî meşrû mezin bikim. Elhamdulillah yanî ez me fire kiriye û ez dixwazim hîn jî bi rojê pêş digibê ez dixwazim hîntir ez fire bikim. Wek jin ez jî dixwazim yanî ne ino meselen kar karê zilamay ê jin in dixwazin jin jî vera bi ser kevin jin jî çavekirî bin. Çi dewletê de heye jin çavekirî bin bera di beledê me de jî di rojava de jî jin nebêjin wela meselen ev kar eyb wela ev kar wilo yî na. Teybûn tune yî. Kar çi qasî karê mero be mero ji ber karê xwe serbilind e. Çandinî bi pêşengiya jinan di serdemên berê de hatiye keşifkirin û ta roja me ya îro hatine û niha jî jin her ku diçe wê qadê geştir dike.